Mizgîn Xelîl cîgira Hevserokatiya Encûmena Cîbicîkar a Kobanê di heman demê de endama Komîteya Entegrasyonê a Kobanê. Çawa ku tê zanîn rewşa Sûriyê bi tevahî, Sûriyê bi giştî di rewşeke nû re derbas dibe. Yanî ji nû de şikil digire. Rengê Sûriyê em bibêjin sîstema Sûriyê bi giştî rengekî nû, şikilekî nû digire. Di nava vê de jî bi rastî jî dema ku sîstem xwe diguhere yanî gerek dike tiştê li pê xwe û tevahî kêmasî, tevahî şaştî, tevahî em bibêjin kesên ku berê jî beşdarî nava sîstema heyî nebûne wekû kesên hanê muarid yanî behsa mafê xwe kirine, behsa sîstemeke demokratîk kirine pêwîst e li gora wê şekil biguhere yanî şekil bigire Sûriya. Niha jî tiştê ku tê xuyakirin bi taybet rewşa jin ez dixwazim balê bikişînime ser wê. Niha di nava sîstema Sûriyê ya nû de rengê jin tune yanî. Di nava 21 wezaretên heyî de tenê yek jin heye. Ew jî mirov dikare bibêje ne li gorî ku tê xwestin û ne li gorî rengê jin e. Heman demê de wekî tê zanîn ew hate çêkirin yanî parlamento li Sûriye hate çêkirin. Di wê de pir hate xuyakirin ku jin bi yanî bi temamî beşdarî parlamento nebû. Yanî di nava lêcanên wê komîteyên ên jor yanî ên em dibêjin komîteyên jorîn komîteyên ê hanê ku di asta jor de hatine çêkirin heman demê de komîteyên ê fir'î li ser asta bajaran li ser asta cîn ku hatin çêkirin dîsa ji Helebê ji Şamê ji derê din bîtir li ser asta Sûriyê jinan di nav de cî xwe negirt. Heman demê de kesên hanê namzet yanî di wir de jî bîtir jin natine esas girtin. Yanî mirov dikare bi giştî bibêje bi rastî jî jin bi rengekî pir bi zanebûn hate paşguhkirin din ku di nava sîstema heyî ya Sûriyê de cî negire. Yanî li her derê û bi rengekî ku tê xuyakirin ne di saziyên hikûmetê de ne di saziyên ê teşrîî yanî ên zagonî di nav de jin tune ne, di saziyên îdarî de jin tune ne. Ev jî bi rastî li vê derê tekoşîneke pire mezin hate kirin ku bi rastî jî rewşa cîhanê û sîstema heyî bi giştî di nav de guhertin hatine çêkirine. Sîstem ne wek berê bi rastî jî jinên zana, jinên xwedî zanist, jinên ku bikaribin bi rastî jî xizmetî sîstema heyî bikin û gavên pir li pêş tê de bavêjin û rewşa heyî biguhêrin. Evana jî hene yanî. Lê mixabin bi rastî jî careke din tiştê ku tê kirin nefsî em bên sînaryo, nefsî em bibêjin yanî heman em bibêjin berhemê rejîmê yanî di nava Sûriyê de şeklek ku derketî şeklekî tek tîda zilam hê jin li dûrî sîstemê hate hiştin tenê di nava mal de yan weke karmendekê di asta karmendiyê de jî bi rastî li ser pêçiyan têne jimartin ku hejmara jin pir kêm e. Yên tiştê ku em dibêjin bi rastî jî gereke tevahî cîhetên ên eleqedar ên ku dosya Sûriyê dişopînin heman demê de jî berpirsên Sûriyê gerek dikê bi rengekî bi edalet ku jin jî beşdarî nava sîstema heyî bibe, bikaribin wê tewazunê çê bikin navbera jin û di navbera zilam de ku bikaribe jin jî bi rastî tevahî mafê xwe di alî zagonî, di alî destûrî de bi dest bixe. Û wekû jin jî bi rastî jî banga me ji bo tevahî jinan li ser asta Sûrî ji hemî rengan, ji hemî pêkhateyan gerek dikê dengê xwe bikin yek, asta tekoşîna xwe bikin yek ji bo tek hebûna jin were parastin di nava Sûriya nû de ku bikaribin bi rastî wê edaletê bi dest bixin, mafê jin zagonî bikin, destûrî bikin di nava sîstema heyî de rengê wê diyar be.